Hevkarê min dibêjin Mamoste Fêsal Naso amade ye. Mamoste Fêsal dema te baş be heman pirs arasteyî te dikim. Giringiya lidarxistina Kongira Çardan ya PDK'ê ya partî di vê demê de tevî ku Herêma Kurdistanê tûşî gelek astangiyan hatiye ji aliyên navdewletî, herêmî, aliyên em bêjin Tirkiye û Êran kêşe û pirsgirêkên Herêma Kurdistanê bi Iraqê re dîsa jî ev kongir hate lidarxistin. Çi girîngiya vê kongirê hebû û çi name gihandin aliyên Kurdî, aliyên siyasî, aliyên Iraqî? Temaşe dike, guhdariya me dike. Berî her tiştî em pîroziya Kongreyê 14 dikin li Partî Demokratî Kurdistan û bi taybet jî pîrozî li cenabê Serok Mesûd ku hate hilbijartin Serokê Hizb û dîsa em dibêjin pîrozî li miletê Kurd hemû bê. Bi rastî îro girêdana Kongreyê Partî Demokratî piştî 12 sala ji negirêdana wê îro di demekî de pêwîst e ku bikaribin kongreyê xwe girêdin û ev zehmetiyê li dor û berê wan çêdibin ku bikaribin jê derbas bibin û armancekî jê re bibînin jê re bibînin. Yek jê di hundir û de di hundirûyê Kurdistanê de ku bikaribin têkiliyê wa dar û sadina wa xweşî Yekîtî Niştimanî Kurdî re be Kurdistanî de be. Ew nakokiyê wa ku bikaribin navbera hev de rakin û rawistin, ji ber wê bibin hêzek di hundirûyê Kurdistanê de û hêzek jî di hundirûyê Bexdayê de. Bikaribin jî bikaribin ev kesê destê wa dirêj in di hundirûyê Kurdistanê de va partiyê dî re jî ku bikaribin wek sînorekî, dîwarekî li pêşiya wa kesa bidin û têkiliyê xwe xweş jî bikin û bi dewlet dewletê dor û berê xwe de wek tê naskirin wek dewletê eqlîmî. Têkiliyê wa di warê aborî de, di warê esayîş de, di warê polîtîkê siyasî de bi Bexdayê re gelek xweş bikin, bi bi Îranê re têkiliyê wa xweş bin, bi Sûriyê re xweş bin, bi Tirkiyê re xweş bin ku bikaribin wek ser lingê xwe bisekinin di hemû warî de. Ji ber vî awayî demek derbas dibe di baweriya me de sînaryekî nû di Di mentiqê de tê avakirin û tê meşandin. Piştî şerê Rûsa ser Okranya wan e îro gelek tiştên li ber çava têne xuyakirin. Tê xwestin ji wa ku bikaribin li gor demê bin. Ew dema ku bikaribin ev zehmetî û nakokiyê li pêşiya wa derbas bibin. Taybet jî ku wek me got bikaribin mala kurdî bînin ser hev û bikaribin Pirsek min di vê derbarê de ye Mamoste Fêsal. Wê çawa bandorê li ser bizava rizgarîxwaza Kurdistanê bike bi bi giştî? Eger li ser Rojavayê Kurdistanê û PDKS'ê bi taybetî wê çi be? Yanî pirsa min li ser du beşan e. Li ser bizava rizgarîxwaza Kurdistanê bi giştî wê çawa be? Bi taybetî li ser Rojavayê Kurdistanê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS'ê. Belê, ji ber ku em zanin ji berê ve jî birnameya Partî Demokratî Kurdistan hizbekî ye ku bi hezara kesên şehîd danîne û navekî kurdî li cîhanê bi temametî girê daye hatine naskirin. Îro berê ji şoreşa Îlûlê heta roja îro berê hikmekî otonomî dihate xwestin îro bûye federalî û îro wekî dî jî bi hevbariya em de di birnameyê nû de û di kongreyê nû de Mafeke ji miletê Kurd e ku bikaribin daxwaziya azadiyê bikin û dawa heqekî xwe, mafekî xwe yê fermî bê kirin. Wekî dî li ber ku em dîsa em zanin Partiya Kurdistana Iraqê di vî kongrê xwe de û kongrê ku berê jî hatiye kirin her tim arîkar bûn bi partiya di hundirê Sûriyê de bi taybet jî Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriyê ku îro tê naskirin zehftir bi navê PDKS ew têkilî di hemû warî de Alîkarî heye û tev de jî dizanin kongrê me li 2014 de li darxistin li Hewlêrê hate daxistin bi alîkariya wana hate kirin. Di warê siyasî de têkilî danûstandin hene heta mirov dikare bêje di warê rêxistinî de jî têkiliyê me û danûstandinê me bi hev dûr e wê bimînin piştek senedeke ji mirov re bi alîkarî Kurdê Rojava bi taybet tê kirin di warê aborî de bê, di warê mafê mirovatiyê de bê, heta di warê siyasî de jî tê kirin. Ji ber arîkar bûn bi me re bi avakirina Encumena Niştimanî Kurdî gelek peymanên bi hev re hatine girêdan. Navbera me û TEV-DEMê wa de hate kirin mixabin TEV-DEMê wek dibêjê ew peymanê xwe ew sozê xwe nebirine serî me re. Îro dîsa em dixwazin bikaribin arîkar bin pelekî spî bi hev û dû re vekin û bikaribin ew zehmetiya aborî bê siyasî bê ser Kurdê Rojava, Kurdistana Sûriyê ku bikaribin ew jî sivik bikin li ser wa ku bikaribin yê Rojava jî bikin daxwaziyê xwe armancek nû. Divê çi ders, wane û ezmûn ji Kongira Çardan ya Partî hûn wekû PDKS'ê hûn ji Partiya Demokrata Kurdistanê hilgirin? Belê, bîr û behwerî bi mafê miletê Kurd. Em bi xwe jî bizanibin em yek ji netewa ne. Daxwaziyê me daxwaziyê netew e ku em bikaribin ser wê rêbazê Em gavên baş bavêjin û em daxwaziyê xwe, miletê xwe, armanca xwe pêk bînin. Em jê hîn bibin mêraniya wa, mêrxasiya wa, fedekariya wan a, nerînê wa yê dûr di danûstandinê de bi dewletê dora xwe re, bi partiyê dora xwe re ku em jî bikaribin wek mala kurdî, wek berî niha jî min got ku em bikaribin bi ser hev û dibîn ji ber hebûna me ji qeweta me ye. Wextê ku em ne destek bin, bîr û behweriyê me em ne nêzîkê hev bin, em di mafê xwe de, di armanca xwe de ne yek bin, di behweriya min de em nagihîjin daxwaziyê xwe. Ji ber vî awayî jî tiştê ku em dizanin Partiya Kurdistana Iraqê bi ya ku îro kongirê xwe yê 14 li dar xistine, ew hê jî dimeşin ser wê rêbaza ku berî heftê heştê salî hatiye amadekirin. Ew partiya ku wek me got bi hezara şehîd danîne û bi zehmetî û bi çûn û hatin kirine ji ber vî awayî jî ku gihane mafê xwe di demekî de hikmê otonomî standin îro jî federalî û piştre jî referandûm çêkirin. Îro jî em hêvîdar in di vê guhertina ku nû de bê çêkirin ez di wê baweriyê de me wê li gor armancê bin li gor demê bin ku bikaribin Li gor wek divê xerîta ku nû baweriya me di Rojhilata Navî de bê danîn û ew li gor mistewa mesûliya wê bin. Baş e. Piştî kongira çardehan birêz Fêsal, Herêma Kurdistanê wê derbasî çi qonaxekê bibe? Belê îro danûstandinê xwe bi Bexdayê re bê kirin xweş bibe îro taybet jî serokwezîrekî nû hatiye piştî kelemên nakokiyê bi salekî berdewam kir gelek tiştin hebûn nakokî di navbera Hewlêrê û Bexdayê de ew nakokî rabin di hindrûyê berlemanê wa de di nahiya yasayî de madda 140 de Ew sekinandina nisba ku ji meaşê mozifê wa ji berê 117 bûn kirine 12 ku bikaribin meaşê wa bi taybet ev kesê karmendê wa bi sedhezara hene ku meaşê va karmendê wa bigihîjê wana ev nakokiyê ku hene bikaribin pelekî nû bi hev re derbas bikin ew wê bimînê encamê baş ser Kurdistanê hemû bê kirin. Ji ber vî awayî tê xwestin ku têkiliyê wa û Bexdayê de gelekî bi hev re xweş bibin. Ji ber vî awayî jî ku bikaribin ew zehmetiyê ku li wa jî tê kirin destê dirêj tê kirin destê xwe davêjine Hewlêrê ku bikaribin wa desta jî destê qirêj ji nav xwe rakin ku bikaribin armancên nû gavnê nû pêş ve bavêjin. Belê. Heta çi radeyekê rêbaza Barzaniyê Nemir di nava gelên Kurdistanê de wê bêhtir were çespandin û berbelavkirin? Belê mamosta ew ramanekî mezin e di nav miletê Kurdistanê de di her çar parça de. Navekî Barzanî belavbûye li gelê cîhanê bi taybet li heta li nav dewletê Ewropî wa jî yanî. Yanî ew nemaye ku mirov bikaribe tu çiqas ser binivîsîne ferhenga wa jî her dimîne navekê li li hemû miletê cîhanê û li taybet Kurdistanê bela bûye ku em jî bikaribin bi kêmayî em tiştekî jê wek ramanê wî, wek fikrê wî, wek tiştê ku ewî daniye ku em jî bikazibin ser wê rêbazê binşin. Rêbazeke pîroz e, rêbazeke xebatê, rêbazeke netewe, rêbazeke mêrxasiyê ye, qehremaniyê ev hemû tiştê hanê di vê rêbazê de têne peydakirin. Û ji ber vî hewayî jî heta niha çiqas zehmetî û taderî li hatiye kirin her li ser lingê xwe sekinîne û berxwedana xwe kirine û armancên mezin encama encamên mezin jî baş pêk anîne yanî. Belê. Axaftina te ya dawiyê Mamosta Fêsal nexasim kongra we biryara nêzîk were lidarxistin çi wekû ENKSê be çi wekû PDKSê be. Hûn çi axaftinê dikin? Em pîroziya gelê Kurdistanê hemû dikin bi girêdana Kongreyê çardahê Partî Demokratî Kurdistan bi taybet jî pîrozî cenabê Serok Mesûd dikim ji ber ew bûye rêbazekî mezin, bûye birayekî mezin, bûye qehremaniyekî mezin, pêşmergekî mezin di nav hemû gelê Kurdistanê de. Em hêvîdar in nêzîk jî kongreyê me PDKS Bê lidarxistin demekî gelekî nêzîk ku em bikaribin ji tecrîba wan jî em bikaribin feyde bikin di nav rêxistinê xwe de, di nav dost û hevalê xwe de ku em bikaribin em jî ev nakokiyê ku îro di Rojhilata Navî de bê danîn em jî bikaribin mala kurdî nêzîkî hev bikin û em bibin hêzek ku em bikaribin ev nakokî û ev zehmetiyê ketiye pêşa me de ku em bikaribin jê derbas bibin. û hilbijartinekî nû jî li cem me li komîteya navbendî bê avakirin û rêxistineke me bê meşandin tiştê ku li Ewropa bê û li Tirkiyê bê û li Kurdistanê hemû bê ku em navê miletê xwe û daxwazî bikarbin pêk bînin. Belê.